Ji bernameya Geştyar dem baş temaşevanên hêja. Piştî navberek vîrusa korona carek din em li pêşberî we ne. Îro em li gundê Holê li herêma Batmanê navçeya Hezo ne. Gundê Holê ji navenda bajarê Batmanê bi qasî 40 kîlometre dûr e û zêdetir nêzîkî Sasonê ye. Belê, vêga em di têketina gund de ne. Çendek din em ê xwe berdin nava gund û bi gundiyan re rojeka xwe derbas bikin. Belê, bernameya Geştyar dest pê dike. Qewet be, qewet be ji te re. Çava rahatin. Navê we bi xêr dayê. Navê min Minaver. Dayika Minaver tu tenûrê pê dixî. Erê. Bawer ke tenûra te derbas jî bûye, te nan çêkiriye? Erê erê min nan çêkirî, min du tenûr lê xistî ev ê sisî. Erê ev tenûra siyahê te aniye. Erê walla. Erê. Te nanê çawa çêdikî? Nanê fire çêdikî, çorek çêdikî? Çima tişta wa şîrîn dike çi ye? Şîrînê divê zarokê me û guzên zerin to êwana kakilê zerin tornê me û kakilê. Xwarina kakila xweştir e tu dibêjî. Xwarina kakila ze güzel xweştir e. Keko merheba. Merheba te çawa hat navê? Em dikarin te nas bikin? Navê min Ercan abe, ez holê me. Kekê Ercan, di vê germê de, di vê tava dijwar de xêr e tu li dervayî? Xwedê înek îşê min hebû, min digot zêhnim heta Batmanê, ez ji vê bonê derketime derve. Erê. Di vê rewşa ku vîrusa korona heyî de, çûn û hatina we ya Batmanê hinekî kêm nebûye li gor berê? Zaf kêm bûye abe. Normalde hefteyê em sê çar car em diçûn, vêge em carekê diçe. Ew jî xwe mecbûrî. Lê ew her li gor berê her car sê çar carê hûn diçûn niha hûn carekî de karin safî bikin. Ê wela safîbûn em çawa mecbûrî diçê divîn em mecbûr em safî kin jê ma. Erê. Ê baş e. Niha li gund tu çi karî dikî, bi çi ve mijûl dibî? Xwedê ev ez li Batmanê dimîne, ev ji bona vê êşê ez ji bon gunda jî hatim Batmanê ez çekî gund sekinim ji xwe re. Ba bavê xwe anî. Tu gund ciyekî wek xwe lê parastin dibînî em wisa bibêjin. E wela min got daha güvenlî ye ez hatim virê. Erê. Nexwe em wisa bipirsin. Di vê dema ku tu hatî gund de li gor jiyana te ya nav bajêr Çi guhertin çêbûne li gund? Ê walla guhertin gund piçkî xweş bûye abê tey biharê jî û guhertin zêde ew tune sadece mesa milet tedî naçi ba hev ji bona vê êşê û milet piçkî mihafza xwe dike. Tu rojê xwe çawa derbas dikî? Ê walla rojê xwe şevaqê em dertên ji xwe ber çem abê û êvarê em tên malê û ew yanî tişkî vêge ew li gund tune. Çem nêzîkî we ye? Erê abê hey yek kîlometrekê ne dûr jî. Çemê Batmanê ye, ji Sasonê dertê, ji ku tê? Ava wî Sason tê abê. Sason tê bûy bera cem mala Badê çi Batmanê de wisa çi Hesenkêfê abê. Hûn masiya çawa digirin? Wala min bi tûrika digire, bi şewka digire, bi tiroviroya digire. Heta niha masiyê herî mezin te girtî çiqas giraniya yî çiqas davêt? Kîlok dido. Oho nexwe tu ne masîgirek baş î. Kîloyek du kîlo ne masî ye. Ê ne min got çi em ê Batmanê ne em ne ê gunda. Ê gunda ji me çêtir digire. Erê yan behsa 10 kîloya 15 kîloya dikin tu divê kîloyek du kîlo pir piçûk hat. Ez zan zan xwe xwe min girtî wekî din min zêdetir min negirtiye. Wê demê em bibêjin ku ev pêvajoya vîrusê dewam bike û tu jî hinekî li gund bimînî û salek din em hatine vira muhtemelen ew yek di doyê be 10 15 an. Ew ê bi 5 kîlo 10 kîlo çêbibe înca. Ê baş e heye gotinek din tu ji me re bibêjî. Na teşekkür dikim. Ser çav û sera ratina be. Baş e kekê Ercan em jî spas dikin bi xatirî te. Xwedê ji te razî be. Sağ ol. Belê temaşevanên hêja Ev bû demek ji ber vîrusa korona me navber dabû kişanên xwe yên geştyar. Îro dîsa car din ji cihê ku em mayî em berdewam dikin. Bûye kelecanê me roportaja xwe ya ewil bê maske girt. Lê hem ji bo tedbîrgirtina xwe hem jî ji bo tedbîrgirtina kesên ku em bi wan re sohbetê xwe pêk tînin, ji vir û şûn de em ê bernameya xwe bi maske berdewam bikin. Belê, bernameya Geştyar berdewam dike. Day merheba ka pêşî em te nas bikin navê te bi xêr. Navê min Bedewî. Dayika Bedewî. Te çend sal î? Xwedê ez yaşê xwe nizanim. Zarokê herî mezin çend salî ye? Wala zarokê Xwedê yaşê zarokê xwe jî nizanim. Yan yan jî yan ji te re pir xirab derbas dibe yan jî pir baş derbas dibe. Cara tişta ji min re dibêjin ez dêm Xwedê filan tişt te nizanim dibên dîrek tu cinetî yê. Erê wala. Xwedê ez yaşê xwe nizanim. Çimkî bavê min rehmet kiriye ez kitim ma me. Ez nizanim yaşê min çi yê. Erê wala. Ê baş e Xwedê rehma xwe lê bike. Tu çend salî zewicî? Xwedê ez nizam eyb tê du heft sê heft zarokê min jî hewin hê ew kirine yas kirine. Ê baş e dayê. Ez salekê çûm Stenbolê gotin çend salî yê kîmlikê min rehêntin ji bo yê tixtor min got 20 salî me. Înca tixtor bi min dikeniya. Înca bi Xwedê ez nizam birayim. Ez yaşê xwe nizanim. De baş e dîsa jî ji kêmgotinê çêtir e nezanbûn. 20 salî me. Erê niha em li nav bexçê we ne. Yani tu dikarî ji me re hinek behs bikî we çi çandiye, ev çi ne? Ez pîvaza nas dikim wekî din. Ê wele pîvaz in û bizirik in û balîcanê reş in û bîber in û evana şekir pincarî ne û êha sîr in û û ev ji dar û ber in team in em ji xwe re dêtîn û zarok marok ji xwe re çêdibe û dixwe. Erê ev pîvazên we li gor vayên paş pir bêxêr mane sebebê wa çi ye? Ê wele evên baran maran pirî lê kir tev zer bûne. Di vê qî hîle lê çêbûyî. Erê ji ber baranê wisa sist mane. Erê ev pîvaz piştî ku mezin dibin û çi ji wa dikin ez bawerim ne tenê ji bo xwarinê ye. Ev vê ger dûçikê wan a hêşîn em dixwin. Gava hişk dibe dibe serî înca em seriyê wan ji xwe re hiltînin zivistanê ve, buhar ve, havîn ve em dixwin. Erê û dixwin dûre dibin kixsik carek din diçînin. A înca van kixsikê hana gava çêdibe înca em dihêlin wextê pîvaza wextê pîvaza car din de van kixsika dêtîn dibe a van van pîvazê hana. Erê baş e. Wekî din we got em bîber û bacana wan jî diçînin lê min nedîtin ew li ku ne? Ê wela bîber û baxçê me baxçê me ev tenê baxçê me tune yê yekî xêra xwe li jêrê dayî me meşxûla hinek baca maca tê ya daniyê. Erdê me tune. Baş e. Wekî wekî din hûn diçin tenûrê çend roja carekî nan lê didin? Ê wela min kilfet in hema ji du roja carekê em nan lê dixin. Vê gecê ez tenûrê derketime. Zarok tune nîye ku alîkariyê bidin te? Xwedê zarok hene jî kes nakin. Ne bûk dikin ne zarok dikin ev tenê dikim. Çawa ku ev vîrûs bela bûye barê te hinekî giran nebûye di mal de? Berê wela barê min giran e û giranê giran e jî. Bi çi awayî giran bûye? Ê zarok tev ketine stê min tev hatine malê. Zarok bêdelîl bûne di mal in. Madem bar giran kirine û hatine malê divê hûn hinekî kar li hevdû belav jî bikin. Xwedê hevek jî di serê xwe bilind nake tev razayên vê gevxêra we rabûne. Ka ma wisa dibe cî nîşan bide ez wa teva şiyar kim. Wela hê jî ka hê jî kalo razayî yekî din jî razayî. Ê din jî bi xêra we rabûn. Ji xwe ji xwe ku kalo serkêşiyê bike yê din emanet in. Wela ez gune ye ez ew kê ji wî nakim ew ew ki pê re heye. Qelb pê re heye û sê çar cara jî anjû bûyî. Pê şeş cara jî anjû bûyî. Ê baş e dayê em jî spas dikin ji bo te heye gotinek din tu ji me re bibêjî. Ser çav û serê min re hatine wilo bide ka mê bên çi. Merheba ka em dikarin te nas bikin? Çava Xwedê ji te Hecî Nûrî ji Holê me. Ser çava. Niha Remezan e jî hinek saet jî zû ye me te jî ji xew şiyar kir. Bawer ke heya paşîva hûn şiyar dimînin. Sarê wela dimînin. Erê. Piştî ku hûn heya paşîva şiyar dimînin heya çenda hûn radizin? Wala saet pênca desan de ez ca dirazim heywanê xwe berdin. Ê ku heywan meşgûl in. Başka nî. Saet çenda tu şiyar dibî tu saet sêya paşîv dixwî. Pênca dîsa radibî. Pênca dîsa şiyar dibî. Erê wala pênca şiyar dibim çim ber bi heywanê xwe heywan berdin heta heft heştan niha tên mala xwe. Çavên qederekî germ dikin û bekle bîşî fetara xwe dikin. Tu dibêjî xeweke rehet tune. Çaveke dilê xwe razî we neşka razî. Me nehişt vê carê jî. Ê di nav ev qas tişta de ku me jî yanî ya xwe kiribe tişt nabe ez dibêjim an. Tu tiştek jî nav canê we sax. Sax bin. Hûn wekî din li gund çi dikin? Wala xwedê wekî heywanlix û genim e û baxçe maçe gelekî av heve tune tune başka tiştek jî tune. Erdê we yê çandiniyê pir hene? Xwedê hene bejî ne. Tişkî zêde tim bejî ye tişkî tim genim. Tesîra avê li we çênabe av pir nêzîk e. Wala hindik e boş e. Em ceylan tune nêzîk tune ye. Ew jî bi îmkanê motor re tişka ye başka tune. Hûn diçin masiya, masiya digirin? Wala tek tuk car car diçin. Ne pir hema car car. Masiyê hûn digirin çawa in? Xwedê piçûk in jî û mezin in jî û. Yê yê mezin bi tehm in an yê piçûk bi tehm in? Wala sazan bi tehm. Sazan yê mezin in yê piçûk in çawa? Mezin in normal mezin û ev bersor ji wan re dibêjin, şerbot dibêjin. Ew bi tehm in. Ew ew bi tehm in. Şebot hinek şîrîn in jî. Na ew şîrîn ayrî ew ji wan tên dumbilkî ew erzan erzan in ew na bikin. Yanî erzanbûn tehmê dixe çawa dike? Şîrovankî nexweş. Na na şîrovankî. Dumbilokî wisa tehnik in pîs. Niha gundê we hinekî kevn e jî. Li gor wê kevnbûnê. Me dî nedî ew yaşê min jî ewa 61. Me dî û nedî ku bav û kalê me di vir de bûne. Înde 40 qas sal wela min nizan. Li gor bav û kalên we îro di jiyana we de çi guhertin çêbûne? Çi guhertin çêbû xwedî wekîl ew zemanê gaw cota bû, paleyî bû. Titûn û filan û vêga tiştek ji tune em betal in û mala xwe ne. Ereba xwe siwar e û kêf û seyrana xwe dike başka tiştek ji tune. Gor li ereba xwe siwar dibin kêf û seyranê dikin demekî diqede jî ji wan re. Walo diqedin çin ê ku li Îstanbulê ne ê ku li Batmanê ne ê ku normal vir de wê ji xwe re çareşmîş dibin. Ba kes birçî disekine. Rast e. Baş e tişteka dî hûn ji me re bibêjin heye? Ka em ê çi bêjin wala em ê çi bêjin. Hem jî spas dikin. Ser seraran spas dikim ser çav û serê me re hatine. Min bi xatirî we. Temaşevanên hêja niha jî li bin dareka tuyê bi dayika Dilşar em rûniştine û em ê hinekî ber bi demên borî ve herin pê re. Em ê çendekî sohbetê xwe li ser vê yekê bikin. Dayê merheba. Merheba, ser çava. Xêr hatin, ser çava re hatin. Sax bin, spas dikin. Niha em hinekî me got em behsa tiştên kevneşopî bikin. Yek ji wan jî têşî ye. Tu dikarî ji me re hinekî behsa têşiyê bikî? Welehî teşî ya me zav kirî. Me em hindik gihîştîn bi rastî. Zav diya me xesûyê me kirin. Em jî piçkekî gihîştên me jî hinekî kir. Ma me zav nekir hatin hilanînê bi rastî. Têşî tiştek çawa bû? Ji bi çi dihat çêkirin? Çi jê derdiket? Welleh nivîn jê derdiketin û dikirin teşiyê înca diristin timna jê çêdikirin dikirin xalî li binê xwe radixistin. Wî zemanî xalî tune bûn ew bûn. Kê jin bû kî jê hatî bû ji xwe re zaf çêdikir. Ê ku rezîl bûn tune bûn ê wan. Erê. Ev têşiya ku em niha behs dikin ya ku bi hiriyê dihat çêkirin ne wisa ye? Ê wela ê me bi hiriyê jî çêdibû û bi mûyê pez jî çêdibû. Du çeşîtan me çêdikir. Ya ji bo ku meriv karibe têşiyê bi kar bîne divê hinek hirî an jî ew kê pez heba ne wisa? Mûyê pez. Mûyê pez hebû. E. Nana nava hev jî nedixistin ayrî ayrî çêdikirin a. Ê hirî diha deyerlî bû ê mûyê pez zaf ne deyerlî bû. E. Ji bo ew tiştê ku meriv di têşiyê de bi kar danî Ji bo ku bi kêr were we got mesela xalî an jî doşek çiqas wext pê derbas dibû, çiqas wextî de tiştek wisa derdiket? Walla bi Xwedê heçê ku te bikira xalî û merşik zaf zeman diçû, zaf însan pê re û raşmîş dibû. Lê ku dikirin nivîn dişûştin û dicivandin û ji xwe re dikirin nivîn zaf zeman pê nediçû. Înca pezê kê heva, heywanê kê heva ew dewlemend bû. Ew zengîn bû, ê kê tune feqîr bû. Nivînê wî jî kêmasî bûn û her tiştê wî jî kêmasî bû. Niha roj bi roj. Teşî hate hilanîn ez bawer im di wextê we de jî zêde nehat bikaranîn. Na na hema hindik em gihîştêne. Em zaf negihîştên zû dev jê berdan. Milet dinya de giş bû, tiştê nû derketin kesî guh pê nekir. Û li vî gundî hatin dinyayê an ji gundekî din hatin? Em ji vî gundî hatin dinyayê, em li vî gundî zewicîn û em li vî gundî ne. Yanî dema ez ji te bipirsim bêjim hol gundekî çawa ye tu çi dikarî ji min re bibêjî? Welleh hol ji me re zaf xweş e. Mesele em tê de mezin bûne, em tê de bûne, dê û bavê me tê de bûne. Ji me re zaf xweş e ku em bên em mala xwe Batmanê jî zaf zora me diçe. Ji me re xweş e. Niha li ser têşî em berdewam bikin. Me got têşî wek tiştên jê derdiketin berê berav jî hebû. Jin diçûne beravê ber avê. Me diçû ber çem, Quran berf li erdê bû. Ez qîz bûm jî ya. Û wextê ku ez qîz bûm bi rastî ku ez zewicîm me me neçî ber berav, berav nekirî ber newala. Me beroşê wa di bil kuçik dikir heta êvarê me li wir berav dikir. Me cilê mala xwe dişûşt. Cilê birayê xwe yê bavê xwe yê diya xwe dişûşt. Çoşkir ew jî hatin helanîn. Bînekê banyo derketin. Xelkê banyo dikirin hundirê xwe û agir dikir binî hundirê xwe de av germ dikir berava xwe dikir. Banyo jî çû ûndî ceylan hat dinya ket rehetî. Erê wala. Niha tenê wek dûmeyeke pêl dikin derdikeve. Erê wala hêj divên em diwestin û em rehetsizin. Lê ew hêsta Çûyîna ber avê bi cîrana re, bi malbatê re, wê civatê. Zaf xweş bû wela. Xweş bû ne? Erê wela en az em deh mal bi hev re me berav dikir, bera beroşê xwe li kuj dikir. Her kes ber. Bi hev re sohbet dikirin, xweş dikirin. Sohbet dibû, hema tu bê çi hebû xweş bû. Niha yanî makîna cil cilşoyê pêl dûmê dikî ne tiştek heye ne ew. Na na em cînarê hev in jî ne çin ba hev û ne kes kesî dibîne û ne kes çi avê kaniyê avê tîne û wan sala me av te bi milê xwe dikişandanî. Ew jî hate lanîn û her kes mala xwe yê şîn û şahî kêm çin ba hev hev dibînin xwe hînî kes naçe ba hev jî. Erê wele. Rast e ew aliyên xweş yên berê çiqas zehmetiyê hebe jî meriv bêriyê dike. Çiqas zehmetiya wî hebû xweşiya wî jî hebû. E meriv bêriya hinek zemanê xwe dike. Erê em çûn ber karka em me bêrî dikir me pez didot. Her tişt me kirî derbas bûyê, hema me hindik kir a, em zû jê filtîn. Erê, yan tu dibêjî dema me dema derbasbûnê bû, rehetî dest pê kir di kêleka wê re. Erê, erê, Ceylan hat û rehetiyê dest pê kir. Titûn jî hat hilanîn çok şikir. Erê, berê we titûn jî diçand ne? Erê wela me titûn jî dikir lê zarokê me biçûçik bûn, me titûn jî dikir, me hêsîrî didî, me rezaletî didî. Erê wela. Baş e dayê. Em jî spas dikin. Heye gotinek din tu ji me re zêde bikî? Na wele tune ser sera ser çavan re hatine û mala we ava. Temaşevanên hêja, niha cewherek pir ciwan li cem me ye. Em ê vêga wî nas bikin û çîroka wî ya di vê reyê de pêşkêşî we bikin. Em pêşî dikarin te bi temaşevana bi din naskirin. Belê, navê min Îkram. Li gundê Holê dibînim. Hala ez vêga tîşekî me tune em naşxulin. Dê Wisa mal em jî. Kekê Îkram, niha tiştek balkêş e, yanî ya balkêşiya wê jî di vir de ye, te got ez bi xwe bi xwe hîn bûm. Tu dikarî vê çîroka xwe ji me re bibêjî? Ev çîroka me zaf dirêj çêbû, di nêzîkî ez hê diçûm îlkoxlê, di dorê pênc şeşa zaf hesam jê re hebû. Wî çaxî ji te tune bû, saz maz tune bû wî çaxî, hevesa min jî zaf jê re hebû. Em çûn Îstenbolê, min Îstenbolê ji xwe sazekî bi kirî wî çaxî, di sene dorê 2010an de tiştî wisa de. Min hewa kirî ew çûm du borî du meha çûm qursê, ez pê hîn nebûm. Qursê jî min dev jê berda ez hatim malê min got. Çima, çima tu li qursê hîn nebûyî? Wala qursê hîn dibûm dorê mehekê jî em serê me helbestek me çêdikir, heftiyekê mehekê jî em serê helbestê me ew dikir. Ê hevalê me hinek pêş diketin, ê ku paş diman, ê me ji wan em li hêviya wan jî diman. Ji ser wî ayî mehekê jî em ser wê helbestê dima her me her me ew helbest me lê dixist. Min dest jê berda min got ez ê li ser malê hîn bibim. Min malê hîn bûm saz îndî wer hesij şikest ez ser wî sazê şikestî ez îndî hîn bûm. Îndî çawa çûm viya kirî yekî di kirî. Sekî me diçê kir û va bû çend sal bû heft heşt sal lê dixin. Çima te sazek normal nestand û te elektro stand? Sazê min normal hebû şikest. Min bi yek dijî anî. Ew jî şikest û vê geviya yê. Ya tu dişkînî yan malî dişkînin? Ê bi Xwedê heft ew jî ewka maliya yê ema zehf lê dixin. Ew çawa li vê hunera te dinêrin? Wellahî ne baş lê dirin. Çi dibêjin? Wellahî ser û goşt te ji me kirîn dê bas e teq û reqa te. Ê here bexçe lê de, here ber avê lê de. Ê wellahî li wir jî ceylan tune dibînî ev mecbûr malê lê xin ger bi ceylanê yê viya. Divê ekwekî jeneratorekî jî dibistînî. Erê wellahî. Erê ji wî alî ji pişt qemera dibêjin pere jê neyên bê bê boş e. Erê Xwedê ew jî yê. Dê eva di mal de yî mal de yî mal de yî dê derxe her diba lêxe. Niha ez tiştek din bibêjim. Niha ji dûr ve nizam xuya dike nake yanî Normal şeş heft têlê va sazan hene, çima ya te du têl in? Ev ya yankî mûr ji xwe li gora wî çê dike ji xwe re. Mesela şeş têl in normal de. Ev ya yankî mûr li gora wî helbesta ku tê lêxî û li gora dawet û weka tu ji xwe re çê dikî. Mesela tamam di virka heft têl xuyan dike. Di weka wê de jî aqorda wê de jî şeş têl e. Lê di rastiyê de du têl hene. Di rastiyê de du têl vêga ye. Ema li gora dawet mata tu ji xwe li wê wê gorê xwe têla lê dixî, çê dikî. Normalde çar têl bûn min her diya jê derxistî vêga. Roj bi roj tu têla kêm dikî. Tesîra malbatê jî heye di kêmkirina va têla de. Carek din em werin belkî bê têl bimîne. Wila ew ka wan ji te re zaf e, geştê cara wan e qetandiye. Na na bila wî şewka te neşkê. Na wila. Ji paş dibêjin carek din dema hûn hatin hûn yekî bînin belkî tune be ev. Erê wala wala me pir ma haytin ber me nadin zanî. Niha tu tenê lê didî an tu pê re dibêjî jî? Na xwedê ew kam zaf jê re tune ji gotinê re. Dengê te ne xirab xuya dike. Na wala zaf xirab e. Ez tiştek bibêjim bila di navbera me de bimîne. Carekî me bername wiha dikişand, kesek din li cem me bû wî jî tenê lê dida me got illehî tê bibêjî. Rebeno piştî ku di bernameyê de got û hew jiyana wî ya hunerê qediya dengî wî pir pir xirab bû. Barkê min jî wisa ye. Min got ma kêm jî sayî. Ya ji ber wê tu dibêjî ez ê nebêjim. Erê wala. Em jî bi ser te ve nayên zêde. Baş mala te ava. Tê ji me re çi lê bidî? Wala ma min şev li lê didin. Ê ka dizanî ev di van rojên vîrusê de her kes di mala xwe de ye. Dawet mawet jî hatine girtin. Straneka folklorîk ya ya hinek rîtmê zêde lê bide. Kîjanî ji paş qemera dibêjin kîjan? Kîjan strana koronayê dibêjin lê bide. Yeka bi tevger lê bide. Dibe. Yeka lê bide. Destê te sax bin, gelek spas. Niha te got malî ji dengê aciz dibin. Yanî ez bawer im dengê vê bi ser dengê mala jî dikeve yanî ji aparloa mala zêdetir deng derdixe. Zaf pê dikeve cana cînarê me ji yên xwarê jî dibêjin û dengê dahetek ji van re tên zan vê a kê ye. Yanî ku cîran tenê jî aciz bin tişt nabe baş e gundî aciz nabin. Normal e. Em ji gar Deng bi ser gund dikeve. Zaf dikeve. Normal e. Ê baş e. Dest û dilê te sax be. Tiştek din tu ji me re bibêjî heye? Mala mala wan ser çawa ser sera rahatin. Baş e em jî spas dikin. Xatirî te. Gera me ya li gundê Holê berdewam dike. Mîna hûn jî dibînin gundekî pir bi reng û xweş e. Niha ji ber ku germ e her kes di mala xwe de ye û tesîra meha Remezanê jî heye. Rojên meha Remezanê dawî ne. Ji ber ku saet jî hîna nîvê rojê ye zêdetir radizin an jî bêhna xwe vedidin. Niha em ê biçin çend malê din jî li deriyên wan bidin, hewl bidin çendek sohbeta. bi hev re pêk bînin û pêşkêşî we bikin. Belê, bernameya me ya geştyar berdewam dike. Dayê merheba ka pêşî xwe bi me bide naskirin. Ser çawa û ser sera û bi xêr hatin ser çav û serê min re hatin. Sax bin em jî spas dikin. Navê te bi xêr? Navê min Zerîfe. Dayika Zerîfe. Ka ji me re behsa Holê bike. Hol gundek çawa ye? Hol gundekî xweş e, gundekî sakîn e, gundekî bi silmana ye, gundekî Tê devê min neke law. Piştî misilmana. Misilmantiya wî heye û baş in û û gundekî paqij e û gundekî pir baş e. Erê. Ewa 30 sal em neka tê da me gundekî temîz e. Tu bi zewacê hatî vî gundî? Wele hê zarokê min hew di hev hew ku ez hatim vê derê ha. Erê tu li kîjan gundî hatî dinyayê? Ez? Xwedê lê nizanim ez li Bacaxê hatime li ku hatime dinyayê. Ez jî nizanim. Nayê bîra min. Erê. Yanî ji ber ku roja îro pir li xweşê te diçe nayê bîra te an ji ber ku te pir êş û tehde dîtiye nayê bîra te? Êş û tehde dîtiye. Me zehmetî dîtiye, me feqîrî dîtiye, me tinebûn dîtiye, me birçîbûn dîtine, zarokê me hûr bûne. Xwedê Quran wekîlê ser ve tînim ser xwe dibêjim. Ne wisa ye. Gerek min rast bêje. We we çend zarok mezin kirin? Xwedê law nizanim eyb e ku ez bêjim. Eyb e. Niha niha ka ne ew zarok? Wala ew zarok 11 heva me 11 hev zarokê me hebûne. Çar hev mirine. Yê nêkayî he. Xwedê ela emirkê we dirêj ke. Û wala vêga. Vêga em vê xweşiyê dane jî em îsa xweziya xwe bi zemanê ewil tînin. Ne wisa. Vêga rehetî heye, makîne ne, hemû tişt kes îş kar nake. Ê vî zemanî xanimin û xatûn jî pê neqayil in. Ne wisa ye. Rast e. Ê bîna me pêştir. Em ê nan bikin, hevîr bikin, dewara bikin, her tiştî bikin lê ew nakin, bûk nakin. Bûk dikin. Çima çima li gor te çima pê qayil nabin bûkên vêga? Em çin bajar. Ne wisa ye. Ma ma gund ma gund ne xweştir e yanî xwezayek paqij heye hewayek paqij heye. Xweş e Xwedê şevekê jî ez îdare nakim li şer û bajar. Ev şevan namînin ba wan a. Ez têm. Lê tişta ku bi wan xweş tê wan dişîne bajaran çi ye li gor te çi ye? Ê wele lewra li kêfa xwe dirêne. Xweşiya xwe dirêne, rehetiya xwe dirêne. Ê me na em ê berê ne. Em ji xwe re dikin. Ma çi bê ber me em dikin. Kar û îşê dinyayê. Me feqîrî zaf dîtiye lawo. Xwedê lawo me her tiştî dîtiye. Zarokê min hûr bûne, Xwedê yetîm bûne. Min xweyî kirine û Xwedê xweyî kiriye û min xweyî kiriye. Zarok vêga çend heb li cem te hene? Wele zarok vêga ev qîzka heye kurikek. Kurik hindî mezin a hevalê. Xwedê bihêle. Yê din zewicîn çûn çawa bûn Wele sê hev zewicîn in. Di hev li Batmanê ne yek ji Stenbolê ye. Û yekî Ezeb jî li ba birê xwe ye ew ji Stenbolê ye. Ji xwe li wir îş dikin. Ew bi ser te ve nayên li te xweyî dernakevin? Wele lawo tên. Çawa nayên? Wele tên ba min û telefon dikin û û. Tu li gund rojê xwe çawa derbas dikî? Yanî tu çi karî dikî? Li çêleka dinêrî? Ez çêleka dirênê û min ji xwe re ma ew e. Çi birê? Çêlekê we hene? Çend heb in? Sê heb. Sê heb. Tu wan dibîtînî? Ez dibim çolê, şewaqê ez dibim taştê û tînim dimêjînim û rast dikim û garanê û û wele dî dor e. Li gunda Kesên ku çêlek û dewarên wan heyî tev bi hev re, çêlek û dewarên wan tev bi hev re serê siba ji gund derdikevin êvara vedigerin. Yê we jî wisa ne? Erê. Ew ew çêlek an jî dewar çawa fehm dikin, çawa bîr dibin ku vaye bû êvar û têne mala xwe? Ya gavan pê re ye qurbano. Na piştî piştî gavan wa tîne serê gund her çêlek berê xwe dide mala xwe ew çawa çêdibe? Mala xwe yî nas dikin law. Nas dikin. Xwe nas dikin lê malê xwe yî nas dikin ne wisa ye. Xwe yê xwe nas dikin mala xwe nas dikin û tên eymina însan a. Ê baş e dayê em jî spas dikin ji te re. Ne xebera min e. Rast e nana rast e wisa ye. Tiştek din tu ji me re bibêjî heye? Ê bêje ser çawa ka bêje. Nana gotinek din tu ji me re bibêjî heye? Hema Rebê alemê derê qeza û bela bigire û vê şikê bide alî û silavê min zehf ji we re hene ser çav û serê min re hatin. Keko merheba, ka pêşî xwe bi me bide naskirin. Merheba, ser çavan navê min Xiyas. Keke Xiyas, li bin dara bergot rûniştî, bayekî hênik jî li me dide. Rast. Tu dikarî çi bêjî ji bo vê? Hûn xêr hatin, ser çavan hatin ewilî. Û em ê çi bêjin ji we re? Ser çi baxin? Yanî di vê meha Remezanê de te xwe hinekî ji gund dûr kiriye hatî bin va dara wext derbas dikî. Erê karê te nemaye îro ez bawer im. Rast e. Karê me hebû me jî îş derxistin em çav kir. Erê te çi kar dikir? Şê petrolê. Erê çima we derxistin? Walla ji bo vîrusê derxistina ücretsiz îznî. Erê. Ne diyar e wê heya kengê dewam jî bike. Sê meh ji me re gotin ê ne belî ye. Erê ev çend meh e hûn betal in? Walla mehek. Mehek. Erê. Li gund tu çi dikî di vê valahiyê de? Walla di vê valahiyê de baxça dinêrin û lew dikin û tiştekî ku bikin tune. Erê. Hûn di baxçe de çi diçînin? Em bi balîcana dê tên, ê reş e, bîber e, zebeş e, qawun e. Li vê herêmê ya her çiqas di hêla îdarî de ev der girêdayî hez û qozlix be jî nêzî Sasonê ye. Li Sasonê jî çîlek hinekî navdar in. Yanî tesîra wê navdarbûnê li vir jî bûye kes li vê holê jî çîleka diçîne an? Erê li vir jî çandin de vêga ne par jî hebû li vir îsal nema. Yanî çima dev jê berdan? Ji dev jê berdan kesî zêde gurin av kêm e avê wan kêm e. Ku av kêm ve delal nayê. Erê. Qasa din me te dît di destê te de kewarek hebû. Ew kewar çi bû yan te digerand bi xwe re? Kewara mêşa bû, a mêşê hingê bû. Erê ya te ji ku danî? Mesela wê çi bû? Wala li guliyê darê danîbû ji ew kê derketû û me jî çû derxist kir kewarê. Yan di nava darê de zêde bibûn çawa bibû? Li gulî xistibû ji xwe derketibû ê zêdek nû derxistibû. Erê. Û me jî dihanî kir kewarê. Erê. We devê kewarê jî girtibû ji bo dernekevin. Erê. Ku derkevin wê çi bibe? Derkev wê herin ciyê xwe cardin. Heya çiqasî divê dûr de bin ji bo carê din neçin? Ew wek pênc kîlometra ji wir dûr bibin naçin. Na na em hevdû fêm nekir. Çend roj devê wê girtî bimîne wê hînê wê dê bibin. Vêga jî ku vekinî ku ne jewkê ve hîn dibe ji wir naçîndî. He. Piştî çi wext dest bi çêkirina hingiv dikin? Hingiv jî ro pê de wêndî hê dest pê kin. Vêga dest pê dikin êndî. Erê. Hûn vî hingivî ji malê re çêdikin an ji bo firotinê? Na ji malê re çêdikin. Erê. Ev mesela şekirxistina hingiv çi ye? Şekirxistina hingiv ku dikin pê zêde hingiv hilînin başqa tiştek jî nîne. Yanî şekir dixin nav kewarê, şekir datînin dervayî kewarê. Şekir dikin mîna şerbetê û dikin zik, zikê kewarê didin ber wan. Erê. Hinek hingiv hene erzan in. Dema meriv dixwe kirtekirç cê tê. Ew şekir tê heye. Ew xurî şekir e. E rast e. Hingivekî baş meriv çawa dikare fehm bike jê ku baş e heqîqî ye? Hingiv ku tu darkê kifrîtê lêxî, çamaq bidî berê gava ku pê keve demekî sexte ye. Çawa bikin? Gere pê nekeve darkê kibrîtê. Ku tu lêxî û agir bidî binî gere pê nekeve. Gava ku pê ket demekî sixte ye. Şekir tê heye. Şekir normal pê dikeve ne wisa? Erê. Elehî temaşevanên hêja vêya ûn jî biceribînin ji ber ku li piyasê hingivê pir pir erzan tê firotin û dibêjin heqîqîye heye. Her wiha yê ku biha distînin jî bila ew jî biceribînin ji ber ku dibe ku tema yî xweş be lê Di encamê de dibe ku hingivê we jî ne heqîqî be. Rast. Erê. Baş e, tiştekî din tu ji me re bibêjî heye? Na spas dikim, ser çavan ratin. Baş e. Yanî meha Remezanê ye hinekî sistî jî ketiye bedena meriv de. Ji hal ketine. Rast e. Erê. Ser çavan ratin. Em jî ji te re spas dikin bi xatirî te. Ser çavî, ser serîn, ser çavan ratin. Zaf spas dikim. Belê temaşevanên hêja me got em li gundê Holê ne. Niha em li bin mêwa tirî rûniştine bi dayika Hebîbe re û em ê çendek sohbet bikin. Dayika Hebîbe dîsa merheba. Çawa yî baş î? Baş û xweş te bê li emir dirêj î. Wela îdareyî la baş î. Baş in hem ji Xwedê re. Te ciyekî hênik ji xwe re dîtiye li bin mêwê tu rûniştî û te patîk çêdikî qazax çêdikî ew çi ye? Patîka çêdikim. Erê. Ev patîk çêkirina vê patîkê çiqas wext distîne? Wele ji wextê heta wextê encax diqede. Yanî ev ev tişta ku em dibînin ji kengê ve te ev qas lê kiriye? Wele min ji vê gava du avîtî dara. Gava dî ve. E. Ya heya mala bang bide wê biqede. Na wele heta mixribê ji belkî neqede. Heya mixribê an heya eşayê? Eşayê mixribê ancax biqede. Erê. Yanî yê seran serê derkeve, kita dî jî sibê derkeve. Erê. Erê. Tu va ji kî re? Ji neviya re çêdikî, zarûka re çêdikî? Ji torinê xwe re çêdikim, neviyê xwe re, ji bûkê xwe re. Ji. Bi te bi te nevî şîrîn in an zarûk şîrîn in? Wele bi Xwedê heye nevî ji zarûka şîrîntir in jî. Çima tişta wa şîrîn dike çi ye? Şîrîn in. Divê zarûkê mero gûz in to êwana kakil in tornê mero kakil in. Xwarina kakila xweştir e tu dibêjî. Xwarina kakila gûza xweştir e. Baş e. Li gund jiyana te çawa diçe? Tu çi dikî? Rojê xwe çawa derbas dikî? Jiyana min xweş e. Dare yî. Tu her roj patîka çê dikî an tu îşnê dî jî dikî? Na wele carna çê dikim, carna çê nakim, carna gora çê dikim. Erê. Tişt mistikê wisa ne. Ev nexweşî jî hatiye, tu hay ji xwe dimînî? Wele baş e, îdare erê wele îlacê min hene. Erê, na na ji xeynî nexweşiyên te yê heyî. Ev vîrûs hatiye, vîrûs, korona. Wele hatiye, em ditirsin jê. Erê, tu hay ji xwe dimînî? Erê wele em mecbûr in. Erê, hay ji xwe bimîne. Wele mecbûr in hay li xwe li xwe binêrin. Erê, te got nexweşiyê min ê din jî hene, tansiyon heye, divê. Erê wele tansiyonê min heye. Erê. Ê baş e. Têkiliya te û cîrana çawa ye? Wele têkiliya min û cîrana xweş e. Bi ser hev de diçin? Erê wele ku wa nebû em diçûn vê ku wa bûyî em newêrin derê. Çima li nava gundê wê kî çi bêje? Ê wele meriv nizane çawa çêdibe hema. Erê. Ne Nan em diçûn. Mala di hev zarokê min li jor in. Carna diçûn ba malê wan a. Erê. Her ku wa bûye naçim. Tu ji gund derdikevî derva, diçî dervayî gund, bajara gund nêdin? Wele çim Batmanê carna ne naçim gundê dina derê dina. Çim Batmanê carna tornekî min li Diyarbekirê. Çim mala wî. Erê. Bi te Batman an jî Amed xweş an hol xweş e? Wele bi min hol xweş e. Tişta ku holê xweş dike çi ye? İşte wele hema xweş e. Hewa wî xweş e, wewka wî xweş e. Bêje hema li bin vê mêwê rûnişt me bê nam dertê. Derve li hewayê rûdinê xweş e. Şara da meriv ji hundir û dernayê çi xweşiya wî heye. Lê dayê ciyê te xelet e ez dibêm te berê xwe daye vî yalî te yê berê xwe bide wî yalî te yê av jî bidî te. Berê xwe didibû yalî giştê wî didibû yalî. Te yê berê xwe me te li vî yalî girt. Hûn hatin min jî berê xwe firza kir. He baş ji bo me te vegerand. Erê wele. Ê baş e dayê em jî spas dikin ji te re. Ser çavê min Xwedê emrê we dirêj ke Xwedê we. Xatirî te. Belê temaşevanên hêja me got em li gundê Holê ne, bernameya me ya geştyar berdewam dike. Qewet be, qewet be ji te re. Çava rahatin Xwedê. Navê we bi xêr dayê. Navê min Minaver. Dayika Minaver tu tenûrê pê dixî. Erê. Bawer ke tenûra te derbas jî bûye say te nan çêkiriye? Erê erê min nan çêkirî min du tenûr lê xistî ev ê sisî. Erê ev tenûra siyah ye te aniye. Erê welleh. Erê tu nanê çawa çêdikî? Nanê fire çêdikî, çorek çêdikî? Welleh min çorek çêkirî du tenûr ev jî nanê fire ye. Erê ev ev nanê fire ye. Ev ye nanê fire ye. Erê niha hem hewa germ e hem jî tenûr germ e. Erê welleh bi Quran germ e bi qeliyan jî. Erê bi Quran. Peşke ewk nên te hevîr law. Na na tişt nabe. Ev hevîr ji bo ku tu lê bidî tu çiqas disekinînî? Ê wela na deh deqe se heta tenûr dibihirî. Ez ê li dikim heta na tenûr dibihirî û ez tînim. Deh deqa bi tenûrê ve dimîne. Erê. Na na bi ew ke li malê. Ha li malê deh deqe disekine. Eh. Tenûrê jî 20 deqe jî sekinê. Yanî wisa te lê da ev nanê 20 deqe bisekine. Erê erê. Ne zêde ye 20 deqe. Ê wele tê de be heta parêk sor bibe hevîr nîne ê bimîne çorek. Ev tenûr çend nan dikevnê de? Ê wele 15 16 nan ez dikevê birê min. Maşallah biçûk jî xuya dike baş diçê de. 15 16 nanê dikimê çawa? Erê. Ez birê min re heviye ji xwe re. Ev nan jî ji min re. Temaşevanê nêja. Bibe. Demek dirêj e bi nanê tenûrê me bernama xwe nekişandibû. Dîja em nan lêxin û werin. Erê dayê dibêje carek din jî belkî em nan lêxin û werin. De baş e me nanê xwe yê tenûrê raşt tê de. Dayê wekî din tu li gund rojeka xwe çawa derbas dikî? Çawa derbas dikin wala em jin. Hûn diçine ber heywana? Erê wala diçin. Yê piçûk in an mezin in? Na wala çêlek in. Çêlek in. Erê ma ûn wan dibin çêrê an şivan gavan wan dibin? Na wala em dibin gavanê me tune. Erê her roj her kes yê xwe dibe. Her kes yê xwe dibe. Şeveqê dibin êvarên ce meriv dor i dor. Te dî mîna ku dor e dorek me ve yek ve an ve ewsa ya. Erê. Mehek û sê ro çar ro hê digihîje meha. Erê li gor nifûsa gund e. Na, e li gorî nifûsa ne li gorî dewara yî. Da hev dewarê te jî heve te wî miqamî bikî. Erê, baxçeyê we hene hûn çandiniyê dikin? Erê wela baxçeyê me avanê ne şikir. Erê, hûn çi diçînin ji xwe re? Ê wela nifrotanê nîn hema xwarin e. Ji bo xwarinê hûn çi diçînin? Bîber in, balîcanê reş in, tiştê wisan in. Ew kin. Hûn têra xwe û zivistanê jî hildidin? Erê wela em zivistanê jî çêdikin. Em tevî yanî ew dikin ha. Erê, ew nan hinekî ji xwar ve şemitî bawer ke. Nane tiştik jî nake. Erê. Erê rast e. Niha Niha 20 deqe zehtir ji tenûrê de nimîne la. Erê. Marîfeteka dadana vî agirî jî heye dayê. Yanî ku meriv agir kêm dade an jî zêde dade tesîrê li nan dike. Ê wela gerek normal te dadî ne gor ne di qelsa. Ji bo vê tenûra ku 15 nan distîne divê em çiqas agir bikin çend gurzdar bavêjinê? Gurza kûnî ev ya têra çar neqil ha ev ya. Çar neqil derdixe. Çar neqil derdixe. Çar tenûra. Erê çar tenûra. Çar tenûra derdixe. Erê baş e niha em bibêjin teştek hevîrê me heye. Teştek hevîrê me heye divê em çiqas agir bikin? Wala du gurz tê bavêjiyê, du gurz ku sar be, ku tenûr sar be du gurz davêjênê. Ku germ be? Germ be gurzek e. Gurzek e. Ê baş e dayê welehî yanî tu zehmetiyeka zehmetî dikişînî ji ber ku ev du deqe em ji li cem te ne xwêdanê serê me diavêt. Em dibêjin ji te re qewet be ji bo nan jî mala te ava bi xatirî te. Çava rahatine Xwedê emrê we de. Oxira wa xêrê be. Gelek spas xatirî te. Belê, temaşevanên hêja, îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Holê bûn. Gundê Holê girêdayî navçeya Hezo ya Batmanê ye. Lê her çiqas girêdayî Hezo be jî zêdetir nêzî navçeya Batmanê a Sasonê ye. Belê, ji ber tesîra meha Remezanê û vîrusa korona di gund de bêdengiyek hebû. Lê dîsa jî me hewl da wê Rengdarbûyîna gund û gundiyan nîşanê we bidin. Heya bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.